Ez jî wek welatîkî Dêrikê ser vê îtîfaqiya di navbera ehzabê me yê Kurdî de bi rastî em gelekî kêfxweş in û ez bawer nakim çi însanekî Kurd bê bi vê îtîfaqiyê ne kêfxweş bê. Miletê Kurd tev de pê kêfxweş e û bi rastî em em dixwazin di pêşerojê de jî tiştê baştir hebin ji bo vî miletî ji ber ev miletê Kurd gelekî zilimiya û bindestî alemê heme dim û dim em mane, em jî weke veqa alemê em xwe bigine yek, baştir e ji me re. Ez jî wek welatiyekî Dêrikê ev biryara ku hatî duh hatî deynayîn ji bo yekîtiyê, rastî em hemî jî gelekî kêfxweş in vê biryarê. Ji ber çê çiku yanî qedera Kurda hemî jî bi vê gavê ve girêdayî ye û rastî em hêvî dikin ev biryara he eva ku niha deyna ji bo yekîtiyê biryareke cidî bê yanî. û aktîv bê. Ne weke meselen gelek cara hatin çêkirin rastî tiro yanî nehate aktîvkirin, nehate yanî hêdî ew milet jî hêdî gihabî bêbawerî mabî ji vê. Êvca niha rastî em gorî helwestê milet meyzînin û her kes dibêjin û rastî kêfxweş in vê gava ha. Çiko rastî jî milet hêdî ji partiyan û ji gavên wan siyasetên wan rastî pir aciz bîne. Ji her kes îro çavî wî li kî ye? Li çavî li vê gavê ye. Ji bo ew jî hêdî rehet serê xwe deyn razin. Xwedê her kesê kurd e dibêjim dixwaze yanî yekîtî kurdî kurdî çêbê yanî ez ji me re dirorî ye yanî ku em wextê hevdu negirin bi xwedê wekîle te bê yek ji me jî nagê te hedefê xwe û te semyanê xwe û saeta ehzabê kurdî hemiya xweş em gelek keyfxweş in ku ti ehzab jê kêm nebin yanî her kes tê de hazir bê beşdar bê tê de û weke heval niha gotî her kes dilrehet e yanî şevê dî ve alem serê xwe dêna ser balgî xwe bi dilek rehet xwe dirêj kiriye û razaye û ev zarwê me yê ji derve ev miletê me yê ji derve ev kesê me yê mihacir bîn yê va behra de xeniqîn yê şehîd bîn Me îhtîrama me ji wa şehîda re jî mana ew jî wekî berxwedanekî ji bo vî miletî ye. Ya me em dixwazin yekîtiya Kurd rastî çêbê yanî tiştekî rastî û her tişt zelal bê. Ev gaveka gelekî pêşketî ye û kêfa me hemiya tê îro weka dawetekê di nava Kurda de hemî kêfxweş in û me hêvî heye ku berdewam bibê û bigihine hileka bi timamî. Ev Kurdî hana ke bi sedê salan e di bin zilmê de ne, sebebê wê hemî ne hevgirtina Kurda ye. Heke em Kurd bibine yek, înşeallah dijminê me jî wê bêhtir hesaba ji me bike, wê bêhtir ber heqê me jî were û înşeallah em gelek kêfxweş in bi vê vê bi vê levhatina we. Xwedê em jî wek ey însanê Kurd dêh ve ev şeria Kurdî gelekî rehetî were çêbî, milet gelekî pê keyfxweş e. Em hêvî dikin ku ev îtîfaqiya dêh çêbî neqeba her du terefê Kurdî de vê carê rastî bi ne pîlan bi ew jî herê serî û miletê me vegerê qismekî mezin jê vegerê welatê me vale bîye, Dêrik vale bîye, bajarê me vale bîne. Em hêvî dikin rast be û em pê keyfxweş in.